Êvara xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dem baş. Mijara xeleka me ya vê heftiyê em ê behsa şoreşa Bedirxan Paşayê Ezîzî bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Bedirxan Paşa, em ê têkevin mijarê xwe de, Bedirxan Paşa kî ye? Lê beriya em bêjin Bedirxan Paşa kî ye, şoreşa wî li Cizîra Bota re bûye, em ê cografya Cizîra Bota bi we bidin naskirin. Cizîra Bota çi ye? Bajarek e li Kurdistana Bakur dikeve nêzî sînorê Sûriye û Iraqê ye. Yanî ter endî werê li Cizîrê, Cizîra Bota ji tev xuya ye. Çemê Dicle di nav re dire. Di sê aliya di çemê Dicle wê dorpîç dike. Di ba reş di ba xerbî re ew di ba rojava re na di ba reş re di rojhilat de û bakur û başûr de dorpêç dike. Ji ber wilo navê bûyê Cizîra Bota ew xwe ne Cizîra Birra ye, Cizîr divê av hewîrdor be. Bes wilo ehlê wê gotin mîna Cizîrê ye, navê bû Cezîre Bota. Cizîra Bota cizîrek, bajareke dîrokî ye. Çi lê heye Cizîra Bota? Birca Belek lê heye. Ew mîrnişîn bû. Yanî qesra mîr, mîreka bû. Li wir hukm dikirin. Cizîra Bota hukm dikirin û derdora wê jî hukmê wan fire bûbû. Hukmê wan giyabû heta Mûsilê, Şirnaxê, heta giyabûn nêzî Kobanê, Swêrikê, wan dera gişî di xwe digirt mîrnişîna wan. Cezîra Bota di başûr de Mûsilê dikeve başûrê wê. Mûsilê dikeve başûr. Di rojhilat de Sinindic û Şirnax, Sinindic û Hekarî jî dikeve rojhilat de. Di bakur de Bajarê Wanê û Gola Wanê sînorê wê ye. Di rojava de Diyarbekirê û di derdora wê ye. Ev ev sînor, ev cografya Cizîra Botayê ye. Lê em ê bên ev şoreşa Bedirxan Paşa li vê cezîrê dest pê kiriye. Bi rastî şoreşek trajîdîk bû. Trajîdîk bû, xurt bû, gelekî xurt bû û mesîrê Kurda pêv hatibû girêdan. Yanî Kurda digot ge em bişkên nema em serxweftin belkî sedsalî û ge em neşkên û em naşkên, emela wan wilo bû, omîda wan wilo bû ge in û neşkên. Got ge em neşkên em ê Kurdistanê azad bikin. Yanî Bedirxan Paşa kesekî ronakbîr bû, bi erebî dî mutenewir bû. Mîritî ji ku hat jêr re? Ne hema ji ewil de mîr bû. Mîritî ji layê apê Seyfedîn jêr hat. Ji mîritî ji layê apê xwe Seyfedîn girt, berî wî Seyfedîn bû. Seyfedîn kî bû? Seyfedîn jî em vêna divê em hez bikin, em nas bikin. Seyfedîn layê apê Bedirxan bû. Bavê Yezdan Şêr bû. Yezdan Şêr gelkî bi deng di wan şoreşa de wê mer derbas be, mana qala wî nakin. Ji bo em ê şoreşek wînî taybet heye em ê qaleyê bikin wek a Bedirxan. Yezda Şêr layê Seyfedîn bû. Mîritî ji Seyfedîn girtin, Bedirxan da kê mîritî da birayê xwe Salih. Salih bû mîrê Botan. Lê Salih dûm nekir. Çima dûm nekir? Dev ji mîritiyê berda. Salih kesekî oldar bû. Dîndar bû got ê min ji êşê min ji dinya we tune. Ez dinyê min navê, min mîritî navê, min tiştek navê, ez ê li dînê xwe vegerim, li Xwedayê xwe vegerim, li ola xwe vegerim, ez ê taet û îbadetê ji Xwedayê xwe re bikim. Mîritî ji we re. Jê daket, bi erebî bê tenazil bû. Salih daket. Salih kî bû? Birayê Bedirxan bû. Lê nû mîritî da birayê xwe. Wê bigê kê ane mîritî? Salih dev jê berda bû giya Bedirxan Paşa. Bedirxan Paşa. Li vir bû Mîrê Botan. Bedirxan Paşa bû Mîrê Botan. Ew bi xwe li Cizîra Bota çêbûye, ji dayik bûye. Û ev mîritî jî heqê wî ye. Çima em ê ana binerin mîritiya wî ji 1821ê heta 1847 dest pê dûm kiriye. Lê şoreşa wî a kengî vê kete mana dû re bêjin bê çima şoreş vê xist dû re em bêjin kengî. Bedirxan çima şoreşa xwe vê xist? Dijî kê vê xist û ji bo çi vê xist? Divê em vêna zanibin. Şoreşek giring gelekî di dîroka kurdî de û gurd kurd iftixarê pê dikin. Serbilind ji ber şoreşa Bedirxan. Bedirxan got, me got ronak bîr bû, bîr dibir. Wilo dinerî dora xwe difikirî bi şev bi ro. Miletê min di bin destê vê di împaratoriya Osmanî zalim de ye. Çi zilma li dinyê heye li miletê Kurd dike, li miletê me dike, li me dike, li mîra dike, li merovê normal dike. Kes kesî nameyzîn zilma wî li her kesî heye. Got bi Xwedê ez wilo qebûl nakim, namûsa min qebûl nake, miletê min di bin destê van zalima de be. Ez ê miletê Kurd di bin destê dewleta Osmanlî derxim. Çima ew giş dewlet in? Osmanlî dewlet e, Îranî dewlet e, Fransa û Îngilîz dewlet in. Eceb Kurd çima ew dewlet in? Em bi çi kêmî wan in? Bileks em ji wan mêrxastir in û gava bibe ilm û ji me re vebe derê ilmê em ji wan re em jî ne wek wan bin ji wan zekîtir in. Ji bo çi em ê bin destê van hova bin? Hov in evana tişkî nas nakin ji pê kuştinê. Gelek kuştin, Kurd kuştin, ro bi ro bi ro Kurda dikujin û qetil'amê ji wan çêdikin, komkujiyê ji wan re çêdikin. Çima ma em abîdê kê ne, em kolê kê ne, ez vê qebûl nakim. Bedirxan ev kir dilê xwe, rakir dilê xwe got şoreşekî dijî dewleta Osmanî ra ku miletê xwe xelas kir. Rabû çilo kir, şoreş jî wilo dest pê nabe. Şoreş jî karê pêşiya wê hene. Divê tu karê şoreşê bike. Hema te ra bê wela şoreş kam êrîş bikin wilo çênabe. Bedirxan pir jî hatî, pir zane bû. Got wilo çênabe divê em xwe bikin yek kurd em bibin yek. Cara yekemîn kurda dikî yek. Çi kir? Hevgirtina pîroz çêkir. Bi erebî dibê El Helf El Muqeddes. Bi kê re çêkir ev hevgirtin? Bi mîrekên kurda re, mîrekê Wanê, ê Hekarê, Nurella, ê Xêzanê, mîrekê Siwêrekê, mîrekê Diyarbekirê bi gişa re yekîtî çêkir û êla jî çêkir. Bi axayê êla re eşîra re jî yekîtî çêkir. Giş li dora xwe kom kirin, cêşek ew artêşeke mezin ji wan çêkir û gişa ji hevdû re sûnd xwar got em teslîm nabin û em ê şerê dewleta bikin heta em ser nekevin em nasekinin. Ji hevdû re sûnd xwarin navê kirin hevgirtina pîroz, El-Helf el-Muqeddes. A di vir de Bedirxan got wilo jî ne bes. Kurd kirin yek, şertê yekemîn Kurd Kurd bibin yek ana jî em dê werin Kurd em bibin yek dîsa em dawa me yekîtî ye lê maalesef Qey xuyayê em ne wek Bedirxan karin tesîra me heye em Kurda bikin yek em nabin yek. Ev jî nuqtak zîfbûn e em nikarin ber kesî ran bê yekîtiyê. Gitrabû jî tu gelkî dûm nake. Bedirxan got wilo tenê jî ne baş e. Hevgirtina pîroz tenê jî ne baş e. Got sîlah jî şoreşêr divê, çek divên. Got çeka wê kî bidime? Em Osmanlî dijmin in, Îngilîz jî nadin me ew jî ne dost in, Frensî jî nadin, Îranî jî nadin, wê kî bidin me? Got divê em îtîmada me li ser nefsa me be, li ser îtîmad alel zat bi erebî dibêje. Em ê çeka çêkin û em ê sîlahê me bera ji kîs me be, lê nû em cerekê bînin kare di kîjan demê de şer gur be û ji ser me qut bikin wê me bişkînin. Rabû Bedirxan Pîşesaziyên çeka çêkir. Yanî mesana. Heta ê toba çêkirin, top çêkirin. Top, medafe, top çêkirin. Fîşek çêkirin. Aliyê aborî di xwe xurt kir, çandinî çêkir, ticaret xurt kir. Bi van derdora xwe re Pere gelek ji şoreşê re dan hev û xwarin gelek xezinan û rabû gi hindik mayî gi elana şoreşê bike. Di vir de kî pê hisiya dewleta Osmanlî muraqeba wî dikir. Dewleta Îngilîz û Frensî muraqeba wî dikirin ji ewlî di dijminê Kurdan e. Ê gi nehiştî ye, ez ê vêna bêjim. Ê nehiştî Kurd bi ser kevin di dîrokê de Îngilîz in. Îngilîz dijminê Kurda reqem yek in. Hikûmeta Îngilîz ne miletê Îngilîz, milet giş birayê me ne. Miletê Îngilîz nehiştî Kurd di başûr jî di bi ser bikevin û ne di bakur de jî û ne li hemû derê di Îngilîzan nehiştiye. Tim alî dewleta Osmanlî kirî, tim alî dijminê Kurda kirine, alî Iraqê kirine, nahiştine gi Kurd bibin dewlet û Kurd giyabûn dewletê, giş bi vîlikê Îngilîziya dewleta me ketiye. Ne bi qewetê, ne bi qeweta Osmanlî û ne bi qeweta Îranê. Bedirxan Paşa ji dewleta Osmanlî hêztir bû bi gelekî. Eskerekî, leşkerekî mezin dabû hev. Yani 40-50 hezar esker bêtir belkî dabû hev û ji van mîreka û ji van êla û bi hevdû me got sûnd xwaribûn gi êrîşî dewleta Osman bike heta dema wê bê. Di vir de Îngilîz jî pê hisiya. Îngilîza çima dijî Kurda sekinîn? Dibêjin dîrok gi nebe tehlîl analyze kirin nabit dîrok. Em ê analyze bikin, tehlîl bikin bê çima Îngilîz dijî Kurda sekinî, Kurda çi kiribû jê? Bilekis Kurd wê jêr çêtir bana belkî. Got em qebûl nakin, Kurd hîn me xêr û şerê wan nedîtiye. Kurd wê mintîqa di herêma petrola giring de nêzî Kerkûkê wê dewletkê çêkin. Gelo em ji ku zanin here? Dostaniyê bidin Rûsya. Rûsya dijminê me yê. Kari dostaniyê bidin Rûsya. Kari em Rûsya li hev bên û dijî me bikin, petrolê ser me qut bikin. Dewleta Kurdî xurt di vir de em qebûl nakin. Rabû çi kir? Ha Îngilîziya fitne çêkir. Tevlihevî çêkir. Vîlik çêkirin. Çilo vîlik çêkirin? Di cêşa Bedirxan heme miletê de bûn. Xiristiyan û Êzîdî û Kurd û Ereb giş tevlê bûn. Lêno edaleta wî hebû. Yanî digotin berê digot edalet Bedirxan û Bedirxan edalet. Bedirxan jî digot dîn ji Xwedê re ye, welat ê me hemiyan em birê hevdû ne, em hemû birê hevdû ne. Edaleta wî hebû lê çawa kirin Îngilîz? Îngilîz ew kişandin fitnê. Ji bo hiceta dewleta Osmanî çê bi êrîşî wî bike got Nistorî ev Aşûrî, Xiristiyanê Aşûrî, hinek Siryanî hinek din jî hinek ha em nabêjin giş ê di giş bi Bedirxan re bûn welatparêz in. Welakin hinek ji wan a Îngilîzî li Bedirxan elimandin got mişkila bikin, êrîşî Bedirxan bikin, tevliheviya bikin bera bê ser we bi eşkayî em ê bêjin dewleta Osmanî wir Bedirxan ji olê rakin. Xwar lê bine vîlikê Îngilîzî ya. Rabû hinek xiristiyana mişkile kirin ji Bedirxan. Bedirxan ji wan got heyra bisekinin. Em di tengasiyekê de hûn çi dixwazin? Neva hûn giş tev me ne. Hûn çi dixwazin wek we? Kesî te'de li we kiriye? Kes te'de li we nake, em te'dê li we nakin. Û ne ji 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 derfeta me ye û ne ji exlaqê me ye em kurd te'dê li cîranê xwe bikin. Me te'de li we nekiriye. Nesekinîn. Nesekinîn. Îngilîz pere dabûn wan çilo kiribûn nesekinîn. Rabû Bedirxan bi eşkayî çû ser van Nestoriya, van Xirîstiyanan. Bi eşkayî çû ser wan. Ah Îngilîzca derfet dît. Vîlikê wan bi jî hatin. Di cî de Frensiya û Îngilîziya şandin ser Sultanê Osmaniya got heyra em qebûl nakin. Got divê tu hedekî ji Bedirxan re deyne. Tu cêşa xwe bib ser wî ji olê rak, ji vê dîrê rak. Tu wilo neke em qebûl nakin. Û tu wilo bike em ê alîkariyê bi te re bikin heta tu bê bes. Em ê hemû tiştî bidin te. Bes Bedirxan ji olê rak. Çima? Wek me got tirsiyan Bedirxan bi aliyê Rûsya de re dewletekê Kurdî bi hêz çêke, petrolê ser wan qut bike, bi aliyê Rûsya de bibe. Jê ditirsiyan. Dewleta Kurdî kişê bi. Rabû dewleta Osmanlî jî çi digeriya, ew jî minêkar bû. Ne wêrî bû xwe di Bedirxan re derxista. Neheqî xurt bû. Di di herba şerê xwe yî bi Rûsya re şikestibû. Zeîf û lawaz bibû dewleta Osmanlî. A xwe di Bedirxan re nedît ge êrîşî Bedirxan bike. Rabû Îngilîziya Fransiyaya danê. Alîkarî danê, her tişt danê heta bêz kirin. Dewleta Osmanî cêşek mezin da hev û yek danî ser serê wê, ser serê vê cêşê navî Osman Paşa bû. Got Osman Paşa tu qaid, tu salarê vê cêşê û êrîşî Bedirxan bik. Wîna nehêl, ji olê rak. Bera Bedirxan tune be. Dewleta Kurdî ne em qebûl dikin, ne Îngilîz û ne Ferensî û ne kes qebûl dike. Dewleta Kurdî divê tune be. Rabû Osman Paşa jî kesekî unsurî bû, kesekî haqid bû, kesekî hiş Kurdan nedikir. A got destê xwe sîka xwe xist û Kurd li min ez ê wan ji olê rakim. Rabû çi kirin? Bedirxan jî bihîst. Cêşa Osman Paşa balî wî ditê. Çawa kir Bedirxan Paşa wî jî cêşa xwe êrtêşa xwe da hev, mîrekê xwe anî, silah çekê xwe anî, êrîş kirê Osman Paşa dewleta Osmanî ewî jî êrîş kirê. Ne yanî reviya xwe neda alî, her du cêşê girgire ê Bihêz êrîşî hevdu kirin. Dibêjin şerek giran di wê navê de çêbû. Gelek ji hevdu kuştin. Gelekî li berxwedan Bedirxan çi kir di cêşa ew artêşa Osman Paşa a Osmanlî şikenand. Hingî mêrxas bûn, berxwedan got em ê dewleteke cin cêşa Osmanlî di çemê di şerê çemê Zeytûn de şikest. Şikest Osman Paşa vekişiya. Vekişiya bi dawî de got em nema karin Bedirxan. Berê em çoreşa de şikestibûn. Bedirxan jî em şikenandin. Artêşa me nema. Ê bes em dev jê bernadin. Ji hev şêwirîn em çi bikin? Got em ê vîlika bikin wek Îngilîz. Em ê vîlika û ji hindir de wî ji hev bixin. Em ê Bedirxan ji hindir de ji hev bixin. Ev adeta dewleta Osmanlî wilo wilo dike. Gava zîîf nikare bi kesî vîlika digere. Rabû çi kirin? Pere gelek dan hev, şandin ji mîrekê hevalê Bedirxan re. Geleka xwe ji ber da alî. Şandin ji êla re. Geleka xwe ji ber da alî. Şandin ji Yezdan şêr bi xwe re. Layê apê Bedirxan. Şandin jê re pere. Ew qane kirin ku alîmek em ê Bedirxan ji vê mîrnişîniyê rakin û em ê te têxin dewsê de. Û ev mîrnişîn jî gelekî bi navûdeng bû. Yanî Birca Belek lê heye, Melayê Cizîrî li wir bû, Tirba Memo Zînê li wir e, Medresa Sor li wir e. Ne wek ti mîrnişînayê. Giring e gelekî. Timayê li wî jî xist Êzdan Şêr xiyanet bi apê xwe re kir. Ev problemek mezin e. Xiyanet bi layê apê xwe Bedirxan re kir. 15,000 esker jê veqetiya. Bedirxan çî wî ma? Lay apê wî 15,000 bir, mîrekê cî jî nizam çend hezar bir, êla jî çend hezar bir. Şixulê Bedirxan ca xerab bû. Dewleta Osmanlî dî ki Bedirxan lawaz ket, cêşa xwe, artêşa xwe dîsa da hev û êrîşî Bedirxan kir. Bedirxan ber xwe da. Dî ki nikare li qeşîr ber xwe de, cêşa xwe vegerand çû ket keleha Rox. Kelehek asê nêzîka Wanê ye. Tê de asê bû. Di wir de asê bû û şerê xwe kir. Şerekî dijwar kir, cêşa Osmanlî jî ew kir çemberê de. Ew kir çemberê de û kir ki wîna tune bike bi derbekê re. Rabû Bedirxan dî fîşekî wî neman, ne çeka wî ma, ne xwarin ma. Rabû ew zarokê xwe teslîmî Cêşa Osmanlî bûn, ev jî nuqtak reş e di dîroka Kurda de. Bedirxan ev mêrxasê ha, ev girgirê ha bi hêlemêl daket ji kelehê û xwe teslîmî van zalima kir. Te xwe teslîmî zalima kir, ev zalim rehm bi dilê wan tune. Bes çi kirin ji Bedirxan? Bedirxan û zarokî wî birin Stenbolê. Birin Stenbolê, Yezdan Şêr kirin mîrê Cezîra Bota û Hekarê û derdorên din jî bi ser diberdan, yanî firebûna yê mesaheta mîrnişîniya wî, mîritiya wî fire kirin. Yezdan Şêr jî bi kêf rahişt mîritiyê. Ew nizanibû çi bi serî wî jî biyane. Şoreşa wî heye em ê bêjin. Rabû Bedirxan û zarokî birin Stenbolê. Stenbolê ma çend sala li cem Sultan, Siltan îşê xwe jê nanî. Siltan dî ki Bedirxan çi zîrek e, çi zekî ye, çi zane ye, çi zane îdara bike, em Xwedê em wîna nakujin, em ê fêdê jê bikin. Wê alî me dewleta me ava bike. Em muhtacî wî ne. Çi kir? Ew nefî kir Yûnanê. Nefî kir Cezîra Krît û li wê de dibêjin bûyî walî ya cîgirê walî, bûyî walî yanî selahiyatê walî danê. Dibê Bedirxan Cezîra Krît li Yûnanê gelekî guh dayê. Milet cihê razî bû, milet çi dixwest dan wan, alîkariya milet kir. Milet gelekî ê Yûnanî hej Bedirxan kir. Yanî belkî 15 18 sala li wê dema rabû îja dibêjin yekî ew waliyê kevn lê gilî kir cem Siltan got vîna ji vir bibî axî xelhê jê dikên wê ana şoreşkê li vir jî çêke. Siltan ew kişand ji wir. Anî dîsa Stenbolê. Li Stenbolê Bedirxan jêr got ji vir de Stenbolê cem bi rûnê. Bedirxan Paşa got ez tu destûran bide min bişîn Şamê. Dibêjin axir Şam û oxir Şam min bişîn Şamê ber ez li wir bimirim. Ma Şama Şerîf. Dibêjin Şama Şerîf e. Madem ew xelas ez mam ê mirinê tiştek nema tiştek kêrî min tê ez bi kêrî tişkî têm min bişîn Şamê. Dibêje dewleta Osmanlî Sultan ew şandî Şamê, li Şamê jî alîkar bû milet re, xelkê jê hez kir, gelkî zana bû. Lê piştî du sala wefat kir. Du salê xwe li Şamê qedandin û wefat kir. Di goristana Mewlana Xalidê Neqşebîndî de Salihiyê wê de Ruknudîn Salihiyê wê de di veşartin û hîn jî tirba wî li wê de ye. Di vir de Bedirxan çû, şoreşa wî çû. Birca Belek mêrnişîniya wî bû hîn jî heye Birca Belek. Heta berî çend salekî kiribûn qijila esker. Leşkerê Tirkî tê de kiribû tekene, qijile. Dibêjin ana jê derketine harisî li ber e, jê derketine kes tê tune. Birca Belek bi deng e, gelkî meşhûr e. Pişt Bedirxan zarokê wî, neviyên wî şoreşek di çêkirin li Sûriye. Ne şoreşa şer, sîlah, şoreşa rewşenbîrî, a teqafî. Ev şoreşa ki çêkirin Yeqîn bikin girîngtir bû ji şoreşa Kalkê wan Bedirxan. Kalkê wan Bedirxan vê xist şoreş. Taban şoreşa Bedirxan sala 1847 diket. Ev dawiya wê hat. 1847 ev dawiya şoreşê bû. Evîna fitrakê şer kir ya dor heşt meha şer kir nema karîbû. Bes heta ana zarokî wî sala 1932 di û berî wê jî heta ana jî tesîra zarokî wî nî roşenbîrî li me heye. Li Kurda heye şoreşa wan namire. Wê bimîne heta heta. Çi kirin zarokî neviyê wî zarokê zarokî wî yek jê Celadet Bedirxan li Şamê cerîda govara Ronahî derxist govara Ronahî derxistin wî Kemîran Bedirxan û govara Hewar derxistin sala 1932 Miqdad Midhat Bedirxan ew jî birê Bedirxan bû li Qahîre li Misrê cara yekemîn govara Kurdî derxist sala 1898 navê wêna Kurdistan bû. Ew Kurdistan bû dîrok, bû tarîx ji bîdayeta ew bû eyd, cejn ji rojnamegiriya Kurdî re. Yanî Eyd-i Sehafa li Kurdî ye. Ana heta ana em tim dem wê dema çê kiriye ew govar di wê rojê de em em ahenga li dar dixin, em îhtîfalê çê dikin bi helgeftina helgeftina çêbûna govara Kurdistan. Yanî ew Neviyên Bedirxan heta ana jî yek ji wana li vir heye navê wî em nabêjin yek li vê de heye hîn jî ew Neviyê Bedirxan e lê li vir disekine li Rojava. Em li vir yanî belê guhdar û bînerên xweşevîst bi vî awayî em gihan em gihiştin dawiya vê xeleqê vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir. Di xêr û xweşê dibînin.